Eşqer, eşqer. Min aqla dî wextê tu biriye koronî, tu gelek westan bûy. Bes vê neqlê heke xwe de hez ke borê te yê sifke. Ax, ax Gulê. Payê te neşkê te rê wella. Min got te te here mala vestê înê û ew bira eyalê jî te li gel xwe bir. Û çi çi Xwedê qebîl kir. Û te ez tenê hêlima li malê. Û ez dişime korwonî. Goşe ev meblexê poram bi min. Ez danime mal. Neke yek tevî te mala min. Ez gel xwe bem. Neke yek min bi şerî nîte. Ma ez bo çi gozî kurê xwe nakem û dê ceribînim jî kanê dê çi bêt û dê çi ket. Kurê, kurê, kurê min e. Çêlê, gûrê, hêstira min e. Dê te bi xwe deme pişîkek û ciwan e. Kurê, kurê, kurê min e. Hestê gûrê, çêla min e. Dê te bi xwe deme pişîkek û ciwan e. Heso, Heso! Kara Heso! Ho! Belê, ez belî, ez xulam. Çi heye, çi nîne? Heso, babo, heke ez emanetekî bideme te emanetekî. Belê. Dê çi lê key? Deme xwe mîne. Kuro emanet pare, pare ye. Ez deme te dê çi lê key? Dê kema deme biçîko min bikere, ez perim. O, min tu nedî. Here nav gundî nav biçîko. We neke. Here nav biçîko, heta ji kolê zewna we baş e? Bila babo. Dînê Xwedê dîn kirî. Ya qenc ew e, ez çim emanetê xwe bi demev Casimî. Ev ê cîranê min, Xwedê gelek xweş mirov e û ez bawer nakem jî qedrê li min biketin. Kurê min sê rib'ê tu xeletin nîve ku rojê aşxwe nîne. Hemû dê weke diçim demev Casimî çêtir e. Xwedê xwatê Casim. Rehmet bey bavê te Xwedê ji te razî bî. Ev e dişkê Qadir. Gundê şima Koronî bes heke tu hat baxirên piçeko şûlî bi te hebû. Te çawa Qadir ev ez ê hatim. Ha Qadir. Bê were. Tê çe Koronî? Erê wela. Bêje ma de çawa çe Koronî bê werî tu bê xurçik. Û wellahî vê gulê serê di rêka li ban berzekin. Nê rasta mezin dibêjin jin bê mêr har dibîn. Mêr bêjin jor dibin. Xwedê ez ê jor bûm min ê ji bî kirî. Rast bêjî. Ê te xêr bû. Xwedê min emanetekê hey cîran. Hezar dîna min ê teyn ez hez dikim demefte tu cîranê min î û tu yê emîn î û ev e sir bît nabeyna me de. Ser çavo. Yan te ew e sirra te di binê vînê de bî. Ez memnûn im. Xwe dest min. Xwe dev birê xwe. Dev birê xwe. Bila te bin heta ji koronî zor nebe. Kes nizane. Lê xwe tira te. Ser çavên ma. Eh, eger Xwedê da nabe tu kurê kê. Ev e Casim Xwedê da te. Gelî gundiya de ez wiha bêjim. Ev kanîket avê, evê bi nav û dengê te aqarê gundê me, sala çûyî welê hat bûn, av tê de nemabû yanî mêşê tingivînî û zirkê dika av jê venedixwar. Belê bi hezar car şukur bo Xwedê û em minetkarîn ji Xwedê, ev sal e, ev kanîke teqî nebe û tijî av bûn û careka dî dê aqarê me bi av kevîte ve. Û em ji tirsa avê derketin. Heke Xwedê hez ke mixtar, ev girinca keyn, dê bacana keyn, dê kunciya keyn, dê zir'etê me ev salayê baş bît. Sala ew beyarê di danga çema, elhemdulillah avê di mişe bûy, bila ewê jî feqîr û jar bi xwe biken. Diviya Xwedê mixtar. Îla wisa bimirin. Çi halê te? Tê baş î? Ser çavê min gelek bi sax bî memnûn im. Bijî. Xwedê manê neke û bixwe. Tu çi dikey? Tu dikey û naxwî? Wala ez dikem û dixwim. Aha baş e, saet xweş. Bike xwe. Wala em nakeyn û dixwîn. Xwedê da. Erê tu nabe min te kovirman e an ne? Wala kovirek lawê dilaw min ê te. Yê dilaw? Gelek dilaw in. Bo min coteke law bîne mal. Ters ço bo. Bes bila ye law bî ka. Law ye bi dilê te dê bide firek em dilê te nebe bi zivrê nebe boş. E e bila ser çawa. Erê bes heqê te dê çend bî. Dame heqê behsê neke. Ê boş. Hema weyna me de nîne. Ez ji heqî bi dilê te dê deme te. Ew mişkîle nîne ma ez dê bi te firê kem û. Xêr biçî. Heq dilê xwe. Ser çavên min biçî. Ya ehla we sehla. Bes bi law bin ha. Law. Malê Casim li mal e? Bira Casim li mal e? Belê li mal. Casim, Casim! Belê belê ev ez ê li mal. Xêr bû. Ser çavê min gelem xêr hatî ser çava. Yan ez ê hatî me wê emanetê xwe. Kîj emanetê? Ew emanetê min de este. Çi emanete? Ew emanetê berî ev çûme kolonî heka satî emanete min de este. Çi emanet? Hizra min nayê kin. Şûr zî ji bîra min çi çi emanet te nedayî nas min. Casim, ew hizra dînarê tu wextê ez berî biçûme kolonî hatime mala te min dayîn este. Wî emanetî bi dest min. Hizar dînar? Belê. Bavê min hizar dînara kes vî wextî nade dest kesê. Te xêr e? Casim, hizar dînar ket da xwe ha eniya min e, min ê dayîn este, emanet dabû min her girî. Wah bavo te xêr e, tu ne yê nesaxî, çi ez pêşe nehatîne te, te çi e? Nesaxê çi te xêr e? Casim, min hizar dînarî dayîn este bi emanet. Bavo te çi hizar dînar nedayî ev min û zehmet nebî ji ber derê me here, derre. Ber derê we çi wa min hizar dînar dayîn este te gote min, min gote te sirra vet navbeyna me de te got sirra di binê bîrê de, ev xwe di berîka te de. Here heke tu kesê ji xwe kirê te. Ka were, were çi min hizar dînarî dayîn te bi emanet hey bextê Xwedê. Na, rast e, rast e. Min emanetê li de. Te şahid hene? Kuro bavê min eva sirrek bû dinom bone min û te de ma şahidî pê divêtin. Ka min berde, min berde. Ka de berde wî eme gundê ka de çi ketin? Ku de rast e, min kar. Ma maze qadê ku de rast e, şerm e, eyb e, mala te. Bira vî heqê min ê xwedî, heqê ma ez ê bêxwedan im, pa bi xwedê heke te vî bipêlim. Qadir, Casim. Belê mextarê xwe. Ev çi ye? Ma hîn bi çî kin, hîn lêk kevin, gundê me gundekê paqij e. Ev tişte tê de nîne. Ev e çi şerê hewa ye, çi şeq û deqana hewa ye? Mixtar ez xilim. Min emanet hizar dînar dabû nef cîranê xwe û min gotê cîran evan hizar dînara dê helgîrî heta çima karoyek heve yê haşayet ke sekûte nedayne min. Were. Ne bawer bike ez benî we nîne. Ez benî ez jî dê bê me de min du hizarê dev ma ma çêt bîtin. Ka şahidê tu yî? Mixtar, şahid pê nebiya, çimku ez û ew cîranekêk bûyn, me bîr û bawerî li gelêk hebûn û ewî min got bûye ev e sir neket navbeyna min û te de gote min sir rate ya di binê bîrê de. Baş e, ca te. Nexê ez benî we nîne. Ma ji vî tiştî nîne. Ê vija pa ev ez çi ye? Pa ez çi li hewa dikim? Tu dibêjî we nîne, ew dibêjî tu naye, ew dibêjî din belê, tu dibêjî nexêr. Mihemed! Belê. Hele dorê din bîne. Belê ez benî. Bila nûke dorê min bihên û dê hîn zan ez ê çawa eşkera kem ku kî direwa diket û kî rast dibêjît. Ka bes e. Kerem kes bin. Newerine cê xwe. Hîn van her du darat bînin. Bele bele. Ev her du darat entîke ne. Xwedêya min ji binî çû. Ev daret entîke dê min aşkira kir. Do wiha bêjim. Aha. Evan daret entîke hîn dibînin. Belê. Ev her du dare rast e entîke ne. Eve direwê jî eşkera dikin û eve rastiyê jî eşkera dikin. Herek şahidê darek ji vana deme vê dê diya xwe bena mal. Ew mirovê direwîn bîtin, darê wî namên te ve wekî xwe ha an dê sîr bît, an dê zirav bîtin, an dê dirêj bît, an dê kurt bît. Û ew mirovê xalis û feqîr bîtin nevê rastgo bît çi ser nebîtin, darê wî dê mîte ve wekî xwe emelek lê nayêtin. Hewa zanî? Belê mala. Ha. Vêca van dara dê dema bi hewe Qadir wextê dibe mal, wextê tu dinivî dê daniye bin serê xwe. Casim jî wextê tu dinivî dê darê xwe daniye bin serê xwe. Û dê spêdê îna êne dîwanê ev bi dar be. Hewa zanî? Û ew mirovê direwîn ev ê xedir li hevalê xwe yê dîtir kirî, em digehîne cezayê wî. Dê ji gundî derêxîn û dê malê wî jî ser gundiya dabeşkeyn û dê her mal û gopal jî lê deyn. Hewa zanî? Gelê gundiya hîn jî spêdê kes neşine çi çola bên li dîwanê hazir bibin. Qadir ha darê xwe bigire û here mal. Casim tu jî darê xwe bigire û here. Ya Allah. Dê. Dar entîke dikişivîn û Tîmana te xirab kir muxtar Kana desta tu îna serê min Dengê wan dikişivîn. Ka doktor mezin serê xwe Heta spêdê Xwedê kerîm e Çi dayê te Ya Allah. Dê dê Coşo heke min xedil te kiribîtin ez gehiştime heqê xwe. Ji xwe heke te xedil min kiribîtin îşellah Xwedê heqê min berde neke. Xwe ez ê dorê xwe de nabin serê xwe û dê serê xwe danim û dê nivim û hîvya Xwedê pa ya Rabbî tu pê alim î. Ya Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bay ba Xwedê ew dor serê min de bû heke ruh min hêlo bû. Bes Xwedê xewin bilheks tên. Ew dorê wî gelekê stîr bû yanî min ê stîr bû. Yê wî dê derkevî tê biçîk. Ez ê sehke me dorê xwe û dom çim birrenim. Ya Allah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Vay baba. Dorê wî gelekê dirêj bû. Yanî dorê min ê dirêj bû. Ez ê çim kurt bikem dorê xwe. Qadir tu bala xwe ji min venake. Da biçim dorê xwe kurt bikim. Ya Allah. Hîn xêr hatin cemaet. Qadir te darê xwe îna ye? Belê. Ka bide me. Kerem ke muxtar. Casim te jî darê xwe îna ye? Belê muxtar ev e dorê min. Lê bide. Cemaet hîn baş dibînin? Belê muxtar. Erê hewa dîtiye darê hişk û şevekê de bête guherîn, zirav bibît û kurt bibît. Evel vêrê diyar bîtin ku Casim mirovekê direwîn e û ê bê nan û xwê ye û bendkê direwînî jî kurt e. Ewa zanî? Çinkî li vêrê diyar bîtin ku Qadir mirovekê xalis û muxlis e û yê feqîr e û xudanê rastî û heqiyê ye. Û eve derket mirovekê şermizar. Vêca cezayê wî çi ye? Lê rabin hîn bena ji derve û ê ku gupal dilê dem dê ji gundî derêxin û dê milkê wî jî ser gundiya dabeş kin. Da qemî kesê dî wekî casû neket. Lê rabin.